Niha jî birêz Ebdulbasit Hemo cîgirê Serokê Koalîsyona Opozisyona Sûriyê tevlî bultena me dibe. Bi xêrhatina te dikin birêz Ebdulbasit. Çawa ew reşnivîs ya Sûçî derket berî ku kongir bê li darxistin? Êvar baş bo we temaşevana. Rastî wek çawa we xal hat xwendin ew reşbelik beriya du roj e baş bela bû. Di wê reşbelikê de bi rastî gelek tişt ne zelal in. Taybet bêhtir bi aliyê Sûriya ku wek rejîm niha hikûmdar e li ser wê awayî dimeşê. Ew reşbelik jî ne cihê kêfxweşiya me ye û taybet opozîsyon ji hêlekê û em wek Kurd jî ji hêlekê. Yanî ew ne gelekî cihê ku mirov karibe bi geşbînî herê wê civatê. Belê. 12 xal hatine, gelo di wan xalan de mafê gelê Kurd hatiye parastin? Na, ew tişta tê de ya negotiye gelê Kurd, gotiye pêkhateya, yanî bi rengekî wilo bi tevayî hatiye axaftin. Lê dixwazim bêjim ew du xal tê de hatine, yanî Komara Erebî Sûriyê hatiye û piştre xetek dewleta Sûriyê. Ji ber ku ew hinekî lihevkirin nîne, ji ber ku heta niha weke di belgeyên Yekîtiya Netewa de dibêjin Komara Erebiya Sûriyê. Ji ber wê yekê ew nivîsandin wilo hatiye. Lê helwesta heyî ino ew Komara Sûriye ye, dewleta Sûriyê tê danîn. Lê vêce ew hinekî bi kongir ve girêdayî be. Lê ne cihê rehetiyê bû ew xalên hatî bi rastî gelekî ne heta dawî mirov karê bêjê tiştin garantî hene tê de. Tiştine wilo tevayî hatine danî û ew tevayî jî bi rastî di hundirê Kongira Sûçî de ne her tişt Wê dilê opozisyonê be yan jî dilê Kurda be. Belê birêz Ebdulbasit Hemo çi cudahî di navbera dawînameya Sûçî de û ya Cinêva derbasbûyî de heye ew jî ku ji 12 xalan pêk dihat? Na ew yek jê gelekî opozisyon pêşkêş kiriye û rejîmê pêşkêş kiriye ew tiştê hatî girtin ew ya de Mistura li her du alî danîne ber hev. Ewana hinek cidabûn hene yanî ji ber ku hûn dizanin yanî yek krîza herî pirsgirêka herî mezin ji bo me Kurda navê Komara Erebî Sûrî ewana û hewiya Sûrî hewiyeke wetenî îslamî hebû carna Erebî ji ber vê yekê ew her du muhim bin yanî ev edrêsa vî welatî çi ye ew hinekî nakokî hene. Belê beşdariya de Mistura di vî kongirî de ji aliyê navdewletî de her wiha ji aliyê we de çawa tê nirxandin? Ew du roj in li Viyena danûstandin dibin, ew ti encam derneket. Ji ber ku Rûsya fişar dikirin ku ew kongra herê û her sê dewletên Îran û Tirkiye û Rûsya ku rêbertiya vî kongrê sûd jî dikin dixwestin bibine serî lê ew civîna duho Êvarî derengî şev Komîteya Danûstandinê biryar da wek hilbijartin piştî her du alî dîtin, Yekîtiya Netewa Domisora dîtin, piştî Rûsya dîtin û hinekî Amerîka jî li wê derê bû, welatê Ewropa hebûn. Ewana biryar wek hilbijartin çêbû, biryar ne bi erêbûna çûnê bûn, 26 denga li hemberî 9 denga. Dizanin jî Kongrê Sûçî kongrekî ne heta dawî her dewlet tê de alîkar bûn, taybet Feransa bi hişkere Ne li danîna wî kongrî bû lê Amerîka car cara li vir û tanî û dewletê Ewropa jî ne gelekî geşbînî li wê civatê dimêzan taybet piştî ew reşbelikeke kaxeza ne kaxez la wereqet la wereqe derket pêşkêş kir di her sê pênc dewletê ku li Parîsê rûniştin Brêtanya û Ferensa û Amerîka û Siûdî Erebî û Urdun evane pêşkêş kirin ew di wir de gelekî tiştê baş hene. Di wir de Sûriyeke eqalîm hene, weke kantonat hebin, wekî welatekî sulta la merkeziya sulta. Ewana bi rastî hinekî diyar bûne, ew baş hatiye danîn. Ji ber vê yekê jî ew hinekî bandor kir li biryara opozisyonê û bi taybet jî gelek xal opozisyonê digel Rûsya de Danûstandin kir, ne zelal bû çawa komîte amadekar, çawa destûr, Tu dibêjî çawa birêz bi. Hemo ku ew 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 reşnivîs bê pejirandin ji aliyê opozîsyon û aliyên din yê siyasî li Sûriyê Bawerim ya pêşkêşkirî ji aliyê wan pênc welatan ve? Ew her pênc dewlet hinekî xwedî bandor in ji ber ku ev dostê Sûriye û şoreşa Sûrî bûn. Ji ber ku sê alî di wê di wê di wa her di wa her pênc dewleta de yek jê Konê dewleta Ewropî ne, Fransa û Brîtanya û Amerîka jî û du dewletê Erebî xwedî bandor in di alema Erebî de. Ewana helbet wê hinek rexn hebin ez bawer im lê piştî encambûna Sûçî û derketina biryarên Sûçî wana jî wê bi hev re Cinêvek dî bi awa bibe. Ji ber ku hemû jî di her du aliya de ew qonaxa veguhêz di şoreşa Sûrî de ku di Cinêva yekê de û biryara di 2254 ewana teqrîben em karin bêjin ewana ber bi jibîrkirinê de tê. Bêhtir niha meselê destûrê tê terkîzkirin û meselê hilbijartinê û zemîneke aram bê avakirin çawa hilbijartin bê danîn. Birêz Ebdulbasit sedem çi bû ku koalîsyonê red kir ku beşdariyê di Kongirê Sûçî bike? Ku di heman demê de jî rejîmê ragihandibû ku ew ê hemî bersiva û gengeşa di Sûçî de bikin. Ê ne ew şeklê hazirbûnê gelek ya dua slogana tê de ew sembola kongir a di dua komîte wê çawa bê ya di dua daxuyaniya ku tê de dibêje ev kongira kongrê hemû pêk kongrê welatê Sûrî ye. Di wir de wê rê li pêşiya hemû opozisyonê hatiba girtin û ew kongir dibû kongreyê niştimanî, dawî biryara dawî destê wê de kir û hinekê jî fişarê Rûsa li ser rejîmê nehatin danîn, bêhtir yek alî çû danîn. Ji ber vê yekê kesên opozisyonê li wir dît û ew wek xapandineke yan jî dûrxistinekê ji biryara Cinêv, biryara 2254 got bêhtir Wê ew biryara din sîwana Yekîtiya Netewa de dûr keve wê ew bê kongrê giring. Ji ber vê yekê jî red kirin û baykot kirin û neçine kongra Sûçî. Lê hinek biryar û daxuyaniyên hêzên dîtir hene bi taybet platforma Qahîra û Mosko ewana ez bawer im ew ê herin. Lê di hêla opozisyonê û hevpeymaniyê de û kesên serbixwe Ewana hinekî heta niha jî ew jî ne zelal lê bêhtir biryara 36 insana, 26 insana erê kir ku neçin, heşta niha ku em ê çin. Birêz Ebdulbasit Hemo di wê nameya dawî ya Sûçî de hatiye ku divê xelkê Sûriyê biryar li ser pêşeroja Sûriyê bidin. Ew xelkên hejar yên di rewşa derbideriyê, koçberiyê, Her wiha penaberiyê wê çawa karibin wê biryarê wergirin di bin vê fişarê de? Ji xwe pirs di vir de ye yanî îro kongreke nav karnavalek tê diyarkirin ne weke kongrekê yanî biryarê siyasî tê de axaftin nakirin weke şixulê slogana bê û evana jî wê bêhtir bi aliyê alîkariya rejîmê bê ji ber vê yekê jî metirsiya opozisyonê ev heft sal e ji krîza Sûrî ku Armancê wê û hedefa wê ku ji bonî rakirina Beşar Esed bê, ew Beşar Esed bimîne û bi dawî jî ew opozîsyon bi hemû biryarê ku Riyada di do derket û Cinêv hemû têk ve biçin û bibe Sûçî weke lêvegera giring ji bonî kongrekî niştimanî ku bi pêşkêşiya Rûsya û Amerîka û Tirkiye dibe. Hinekî ev nerazîbûna Amerîka bû û hinekî dewletê Ewropa ji ber ku îro Rûsya dixwaze ew bi tenê digel Rûsya û Tirkiye û Îranê de qedera Sûriya birismêne lê çavdêriya Amerîka û Ewropa hinekî tenê nahêlin ku ew biryara Rûsî tenê bi ser keve bi alîkariya Îran û Tirkiyê. Birêz Ebdulbasit Hemo, Cîgirê Serokê Koalîsyona Opozisyona Sûriyê, spas ji bo tevlîbûna te.